Niha jî agahiyeke me yê muzîkê heye. Hozan Kawa bi munasebeta sala siyemîn a hunera xwe muzîka xwe dest bi rêzekonsera dike, derbarê him va rêzekonserê wî de him jî serboriya wî ya sîsalî ya hunera wî me pê re hevpeyvînek kir ka em li vê temaşe bikin bê Hozan Kawa çi gotiye. Temaşevanên hêja niha mêvanekî me yê hêja heye, hevalê me yê hunermend Hozan Kawal ba me ye. Îsal wê bi munasebeta sala siyemîn a hunera xwe, rêwîtiya xwe hunerê wê rêzekonsera çêbike. Bi gelemperî him derbarê va rêzekonserê wî de him jî rêwîtiya wî ya hunerê de em ê hevpeyvînekê pêr bikin. Heval Kawa pêşên bijin tu bi xêr hatiye. Gelek spas, xêr li we be. Pêşê ez vê pîroz dikim, hêvî dikim 30 salê di jî tu çêbikî û em sala pênciyemîn, şêstemîn jî wisa dîsa pevre pîroz bikin, pêşwazî bikin. Wextê got tu li dawiyê dinere bi taybetî di 30 salê tê hunerê de herî zêde kîjan sal wê bala te bikişîne? Berê her tiştî ji bo ku we me we me xist mêvanê bernama xwe di di riya bernama we de ez bi rêzdarî hemî temaşevanên me silav û rêzê xwe pêşkêş dikim. Spas dubare ji bo we û niha Bê guman dema ku Kawa an jî Hozan Kawa tê bîra mirovan bi albûma min e yekemîn, berhema min e yekemîn, kelecana wê albûmê 2001. Di vê navberê de ew dönemê dewrê pêvajoyê aştiyê de gorî tê bîra me hin hunermend hatin, ez ne şaş bim Diyar hat, Ciwan hat, Ciwan hat, hinekî din hatin. Vê navberê de herî dawî tu kengî yanî çû? Ez jî çûm. Di pêvajoya 2015 ez çûm. Ez çûm şevekî min binçav kirin li Îstanbulê. Pişta me berdan em tev li bernameyê Newrozê bûn. 18 Adara 2015 Cizîre, 21 yekê Adarê 2015 Amed û rojekî li dû Îstanbul. Em tev li pêvajoya yani bernameyên Newrozê bûn û piştî wî tedî ew hilbijartinên me yê ku em bi ser ketin zêdetirê 80 parlamenter me derxistin ê heftê Hezîranê de. Ez tev li mîtînga û gelekî xebatên HDP bûm ê wê demê. Belê. Ê baş e heval Kewan ha ji bo temaşevanê me em wan agahdar bikin heta niha te çend albûm derxistiye? Heşt albûm yanî albûm serê xwe heşt albûm. Albûmek jî ê Koma Berxwedan albûma me yê dawî di stranê min di wir de hene. Yek ji min xwendiye û ji xînê wî gelekî stranên bi serê xwe. Ê bi gelemperî di albûmê xwe de yanî stranê xwe tu dinivîsîne yan hinekî din got ji wan weke çavkanî îstîfade dike heye? Bi gelemperî stranê xwe ez dinivîsînim. Tu bêje di her berhemê min de yek du du wisa gelerî henin. Car carna dengbêjî henin. Ji te re bêm hin hevalê din henin. Mesela em bêjin di albûma min a duyemîn de were navê stranê ê Murat Yapiştiran e. Gotin muzîk ê wî ne min jê gelek hez kir. Me wî xwendin. Û ew Şiyar Agirî heye stranek di stranê wî min xwendin. Ê din giştê min in. Belê. Yani hema tu bêje nêzî 100 stran gotin muzîk ê min in yani. Baş e pirsek taybet ji bo te. Li malê dema ku tu disekinin em bêjin stranek hunermendekî din ku wisa bê hemdî bijî ketî ser zimanê te heye? Wele stran gelekî tên ez gudar dikim zanî çima? Niha ne yek stranekî. Ji te re bêjim ji ber ku ez ne tenê xwe heta ez xwe qet gudar nakim. Ez ê me yê berê gudarê dikim, Mehmet Şêxo gudarê dikim, Mehmet Arif gudarê dikim, Hesen Cizrewî gudarê dikim, Şakiro, Reso gelekî kesên berê ew hestê berê heye ew min dorpêç dike. Ez muzîkê ereba jî gudarî dikim. Ez ê Îngilîstanê jî gudarî dikim, ê Fransewiya gudarî dikim. Tabî ê serekeyê me ê Kurdî ye. Dema di aliyê warê muzîkê de tu cudetî bikî, cudexwazî bikî, tu nikarî bibî hunermend jî. Ez car carna mesela ji Feyrûz fêz digirim, ji Marcel Xelef fêz digirim. Ji te re bêjim gelek hunermendê Celine Dion Fransız dema ez gudarî dikim ez sekinim. Fransa Charles Charles Aznavour heye bi eslê xwe Ermenî ye. Ama tu gudarî dikî tiştekî enteresan dengê xwe bi kar aniye. Johnny Hallyday heye li Fransa heta ku mir 80 saliya xwe da jî bi helîkopterî dadiket. Stadyumê 100,000 însan lê gudarî dikirin. Huner ev e. Ji xwendin û ji ilm û felsefê tu dûr kevî hunera te jî pûç dibe. Rast. Baş em werin ser êdî rêwîtiya na rica dikim kêfxweş bûm. Em werin ser ev rêwîtiya konsera rêze konsera me got ji xwe a yekemîn Zurîhê ye. Piştî wê wê çi bibe yanî bernameya ku zelal bûyî diyar bûyî çi hene piştî wê kîjan konser hene di kîjan dîroka de? Şanazî û serfirazî û kêfxweşiya min ew e ku di saziya xwe de tev çandê de bi em û Art Record me biryar girt bi boneya 30 salî 30 konser nav ev e. Siyê Gulanê li Zurihê anha bawer bikin eger înşallah di riya bername we de em dengê xwe bigihînin Swîsra em hewl bidin ku em li ser medya civakî û medya giştî belav kin. Bira bizan bin ez bi hestekî pak rêz û silavê xwe dişênim. Çima dema min çû serdana wan ziyaret kir min got projeyekî me ya ha heye. Tabi me û hevalê tev çand. Em çûn wir bi giştî tevgera jin bigire a cîwana bigire û tevgera giştî anha xwedî li me dertê. Salona me hema tu bêjî ez bawerim zû da hejmarê xwe hat dagirtandin û piştî wî. Bîstê Tîrmehê li Almanya Freiburg. Yekê Tebaxê Almanya Wilhelmshaven. 26ê Êlûnê li Almanya Berlîn. Piştî wî Mannheim. Pêda pêda dewam e di van navbera de wan dîrokê din em pêda bigirin. Ê zelal bûne ana ev in. Fînal ku ye? Fînal ez dixwazim te dî înşallah rî dema ku riya Bakur li me vebe mana vê gavê qedexe ne. Ez dixwazim fînalê konsera li Wanê çêkim. Çunkî ez 2015 çûm Wan li Amedê binbe teqiya mîtînga 6 Hezîranê a Wanê em tevê ekîba xwe ve çûn nehiştin çavê wan birije binbe teqandin li Amedê. Bi bi wê sebebê sedemê me konser çê nekir û li wir min soz da wan. Min got eger rojek vegera welat hebe ez ê konserê xwe ji Wanê dest pê kim. Îja niha li Wanê fînal ev. Eger li Wanê çê nebe em nikaribin herin Rojava. Ew jî nebe bêguman ez li Kölnê hatim naskirin. Hemî tiştê min, berhemê min tevayî û rê hevalê min, koma berxwedan, tevçand, derdorê min Kölnê ne. Mebesta min ew e eger ku bibe li Kölnê em bikaribin bigirin, fîlarmonî em bigirin konserekî taybet e. Sala were. Fînal em ê li vir çêkin lê di nava van konsera de ne tenê Ewropa û Îskandînavya heye. Kanada, Amerîka, Avustralya heta ez carekî çûm Tokyo, Japonya di sal berê û Japonya jî heye. Weke pirsa dawî hevalka we di va konsera de tim tu yê tenê derkevî yan car bi car wê kesî din hevalê hunermend dost bi te re li ser dikê bin? Spas ku te anî bîra min. Gelekî herim kîjan herêmî Hunermendê wê derê. Mesela ez ana diçim ew ê mala wî ava be gelekî dixebite. Rastî jî ez ji hevaltiya wî re hevaltiya wî re spas dikim Kawa Urmiye. Li Zurihê gelek dixebite. Mesela em bêjin em diçin Kawa ew xwedî wekî konsera xwe xwedî li me derket. Bêguman ez wî tevlê kim stranê wî. Em herin kîjan herêmî mesela du sal berê li Kölnê me konser çêkir. Nêzikî 40 50 hunermend hatin. Me ji wana Çar pênc kes derket mesela min û Merûf bi hev re li Kölnê stran xwend, min û Beser Şahîn xwend, min û Xan Emîr me bi hev re stran xwendin. Ji te re bêjim Memo Gul derhinerê me ana van konsera jî derhinerê muzîkê yê giştî ye. Min û wî li gel hev stran xwend. Yanî em herin kîjan herêmî yanî em hunermendê Kurd bawer bike tiştên kurtasî em piştgiriyê hev dikin, em ji hev hez dikin taybet ê bi vê dozê ve girêdayî ê ku bi tev çandê ve girêdayî çunkî me terbiyekî qewî girt ev terbiya qewî jî bi keda cangoriya rastî jî erê me ji bi dê û bavê xwe jî girtin ema piştê 50 sal û vir de Terbiye û hezkirin û hurmet lê zêde bûn. Mirov nikare tarîfa wî bike. Belê. Ê spas dikim heval Kawa. Hêvî dikim em sala pênciyemîn jî bi vî hawî dîsa bernamekê çêbikin. Temen dirêj be gelek spas ji bo hevalên Stêrk TV û gelek spas ev bername ku xwe bigîne gelê me wê pêşî li me veke. Belê. Serkeftin. Gelek spas.